Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fîr'ewn ji wan kesa bû yê di gelekê di ser de çûyî. Fîr'ewn ew bû yê digot, Ena Rabbukumul A'la. Belê jinka wî Asyayê bawerî bi Rabbil Alemîn înabû, Ezza we Cel. Di hedîsekê de ya hatî Ebî Hureyre Xwedê Teala jê razî bîtin vediguhêzît, dibêjît Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam got, Fîr'ewnî destû pêt hevjîna xwe bi çar bendka girê dabûn. Demê ew ji dev çû melaîketan sîber li Asyayê dikir. Vica Asyayê çi digot? Rabbî binî lî îndeke beyten fîl cenneh, Ya Rabbî tu bo min ava ke malekê li dev xwe li biheştê. Ve neccînî mîn fîr'ewne ve emelîhî ve neccînî mînel qewmîz zalîmîn, Û ya Rabbî tu min xilas bike ji Fîr'ewnî û emelê wî û min xilas bike ji qewmê zalim û qewmê zordar. Fîr'ewn gelekê serdaçûy bû, belê Asyayê îman bi Rebbil Alemîn îna Ezza we Cel. Gelek fayde yê di vê hedîsê de heyn. Faydê êkê eve ye gelî bisurmana, gelek cara dîbînî di malekê de kesekê gelekê başê hey, di nefsî malê de kesekê gelekê xirabê hey. Bo me diyar dibît ku hîdayet bi destê Rebbil Alemîn ye Ezza we Cel. Yê Rebbil Alemîn viya dê berî wî dete rêka rast û rêka durist. Faydê duwê eve ye gelî bisurmana, gelek bêjin ayînê Îslamê yê hatî, Tinê da nefsêt mirova rehet biket. Çawa? Feqîr dê bêjî din bila ez yê feqîr bim, dê mirim dê çime biheştê xweşiyêt biheştê. Belê di heqîqet de wisa nîne. Ev hedîse delîl e, heve Asiya xanima Misrê bû, jinka paşayê Misrê bû ya feqîr nebû, ya birsî nebû, li kolana nebû, daxwaza xaniyekî kir li biheştê li def Rebbilalemîn Ezzewecel. Belku ayînê Îslamê yê hatî da berê me bidete razîbûna Rebbilalemîn Ezzewecel. Faydê sê eve gelek jinkê teyn evrûkê diketîne derdekê nexweş de. Heyata wan ya ketiye digel zelamekê nexweş, zelamekê xirab, zelamekê areqvexor, zelamekê bêdîn, zelamekê bênivêj, ev jinkê te Asyayê bi xwe bikene qidwe û bikene cihê çavlêkirinê û çav li Asyayê biken û sebrê bikêşin ser dînê xwe, li ser nivêjê xwe, li ser hîcaba xwe, Li ser dînê xwe, li ser îslama xwe sebrê bikêşin ser vê nexweşiyê. Faydê çarê eve ye gelî bi sormana gelek kêt heyn dê bêjin hema mirovekî îman îna xilas vêt nexweşiya nebînîdin. Nexêr heqîqet de hosa nîne. Rêya biheştê bi gula nehatiye avakirin û bi gula nehatiye xemlandin. Belku rêka biheştê nexweşî divên, asteng divên, musîbet divên. Eve ji wan a. Pêxemberê Xwedê Teala Îbrahîm eleyhîsselam havête di agirî de sera baweriya wî. Pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam havête ji dervey bajêrê wî, ji bajêrê wî derê xist, ji Mekkehê derê xist sera baweriya wî, sera îmanê, sera de'wê, sera pêxemberîniyê. Divêt mirov sebrê bikêşîtin li ser rêka biheştê, çimkî rêka biheştê nexweşiyê teyn û musîbetê teyn û tengaviyê teyn. Faydê dumayî ji vê hedîsê gelê bi sormana eve ye. Ku demê kesek têtin kiça mirovî, xîşka mirovî dixwazîtin, mirov berê xwe bide dê ka ev mirove ji Xwedê Teala tirsît yan ne. Çimkî ya hatiye gotin, ji wî mirovî bitirse yê ji Xwedê Teala netirsîtin. Ha ji wî bitirse ev ê ji Xwedê netirsîtin. Boçî? Heger ev ê tu kiça xwe dideyê ji Xwedê Teala bitirsît, heger dinyaya heş kiça te jî nekir zulmê lê naket. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam got, Eger kesekî kiçên hewe xwastin, hîn berê xwe bidene dînê wana û berê xwe bidene rewiştê wana. Heger hin ji dînê wana û rewiştê wana razî bûn, kiçêd xwe bidenê. Çimkî ev mirovê ji Xwedê Teala bitirsîtin, dê teqwa Xwedê Teala li dev bîtin, zulmê û teedayiyê li vê kiçê naket. Dumayîkê dua dikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel, ew gunehêt me û yêt hewe hemiya bixefirînît. Amîn amîn amîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. We sallallahu ala nebiyyina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.